Gelê taleba çi halê we ye? Baş in. Me ev rûke muhazara şerh nekir çunkî gelek ji we nehatibûn. Ca me li ber em maya HTML taban. jQuery ew me şerh kirî bes e. HTML ev muhazara ma hindek tiştê basît ez dê nîşan edim û ev e daxilî îmtîhanê ye. Babetê me yê temamker yê bêjin yê HTMLê ew jî eva heye viewport. Viewport divêtin çi jê bizanin. Viewport em bo hindê bi kar tînîn heke te vet sefha te bo nimûne ser nefsî şaşa mobaylê, iPadê, laptopî, komputerê, şaşa mezin qiyasê xwe dirist girt. Çunkî hûn zanin wextê em websaytekê çê dikin wê pêcekê em bes ser laptopî arz dikin bes xwe gelekê tenê ser mobaylê seh dikin hindek ser iPadê seh dikinê. Vêca ka ew çi property em îzafe dikin da dirist websaytê me em derkevitin. Ew jî propertya viewport e. Tamam? Viewport çi diketin? Biştin the viewport is the user heke an sekine vê rêzê is the user's visible area of web page. Biştin ew cih ew ê mirov websaytê xwe dibînin. It varies with the device and will be smaller on a mobile phone than on a computer screen. Ev teke tarî sefhate ketin xwe qiyasê sefhê dirist ketin xwe digel qiyasê sefhê biguncînitin. Çawa em kar tînîn. Sehkinê cemaet di nav hêdî de em dê mîta taban dê mîta tagê bikar înîn. Navê wê jî viewport e. Li vêrê me du tiştî tên content û initial scale. Content yani muhtewayê sefhate çawa bêtin dê bêjê width device width yani bo min ka qiyasê şaşa te çend e yê cihazî behsî cihazî diket bo min nefsê qiyasî lê bike. Initial scale ev e zooming ka wê ye. Zooming ka wê jî tu hindî master lê bikî dê hecmê wê xwe mas yani sefha master lê erz dike erz bîtin. Em têlîn êk. So ev e propertya wê ye vî şiklî ye. Wekî min baş şerh kirî the width ev e the device width set aha li vêrê the width the width of the of the page to follow the screen. Tamam e? Her wisa initial scale jî set the initial zoom. Okay. Sehkê ve me du me nimûneka heyî du sefhe ne. Sehkê ev ev sefhek ev e du. Eger tu viewportî bi kar bînî tu ser mobaylê vekeyî bo nimûne dê bi te wisa erd bit. Bes bê viewport sehkê çi lê tê ev xirt mîn te betal ev minteqa. Vêca evê baş em bizanin. Babetê me yê ku min diviya ez bo şerh kem ew jî grafîk e. HTML grafîk. Cemaet HTML de heke bîra bit kurseyekê jî me got bû tu çi grafîkê bi HTML çêkî yani tu şikla pê çêkey wêna pê çêkey. Li vêrê dê me du tag hebin du element hebin ya yekê navê canvas element e okey Taban li vêrê tu şêv rêka wê rectangle çêkey gradient çêkey multi color çêkey multi color text çêkey. Canvas çi ye? Biştin the HTML canvas element is used to draw graphic. Aha kelime gelek muhim e. On the fly yani bi rêka JavaScript ev gelek gelek muhim e. Yani manayê çi ye? Manayê HTML5 û JavaScript pêk ve da em dişin bi xwe grafîka çêkeyin. Ev jî bîr nekin. Nuqta diya gelek muhim Canvas element ev elementê he ev navî canvas aha ev ev bo te grafîka naçêket yani bo te risma yani mustatîla û daîra risim naket. Va çi diket? Tenê konteyner e yani heş ku dibêjî tenê wekî amanek e cihekî ye hepс dike da tu grafîkê xwe tê de xezin key bes grafîkê xwe em dê çawa çêkeyn em dê bi JavaScriptê çêkin ev ê ji bîr nekin. Okay. So Canvas has several methods for drawing path, shape path çekey, boxa, circle, texta û adding image. Her wisa tu jî image jî nav de îdafe key. Okay. Li vêrê me example heye cemaet. Example ev emelî jî paş de bikin. Taban canvas bi xwe çi ye? Murabba'eke, çar lakêşeyeke biborin, lakêşeyeke by default çi tiştî de nîne mucerred yani xwe tu nabînî jî yani çi tişt diyar nakin. Tenê bo te cihekê heciz diketin. Em çawa çê dikin? Sehkê hema adî dinivîsîn canvas. Piştîngê muhim e tu ID'yekî bideye çimkî dê bi JavaScriptê resmê xwe tê de çêkin. Û de width to height deyne ew geleka muhim e. Width to height dikat. Tu wisa xwe têbigehîne ka tu dê bi xwe cihekê heciz key. Tenê canvas bo hindê ye. Da tu grafîkê xwe bike tê de. Ya may tu ID yê bideyê û width û height bideyê. Okay? Okay. Heke nû kem sehkêne examplekê li vêrên bo hazir kirî. Ev e canvas bo nimûne sehkê ev e canvas e. Sehkêne cemal ez li bo nêzîk im heke diyar ket. Okay. Sehkê ev e canvas ev vêrê ev e canvas. Me ID ya dayê me kirî my canvas û width û height me dayê û me style jî dayê bes da ev xeta bi derkevin ha. Heke tu vê xetê rakey vê stylî rakey yanî ve bes bi hûnê dan bibînî. Okay. Sehkenê. Xwedî yanî tenê bes bû ev nûke ne grafîk e ha bizanin. Da biçine careka dî mîsaleka dî nûke heke min divêtin ez xetekî risim bikim wekî vê xetê. Çawa ye? Wekî min got divêt em JavaScriptê bi kar bînî. Sehkenê ev e mîsala me ye. Di nav body de nav body de sehkenê cemaet vê mîsalê bi car bînin dev xwe. Ev me ID dayê canvas dinivîsîn. ID navîke my canvas. Tevî thuhay îşî dayînî û style jî border one pixel. Ev e sabit e. Çend ez bijim te bo min grafîkekê çêke tu dê vê her gav çêke. Tu çî bi xwe ji ber key. Tu dê canvas girî ji bîr neke. Piştî hingî de script vekey. Ev e script. Û em dê scriptê çi lêkeyîn dê girî. Nûke te çi kên dê grafîkê xwe resim ke yan jî line ke. Sehkenê. Dê bi xwe variablekê navî meselen C ye. Dê bijimê bo min ha evî ID ew navî my canvas my canvas bo min C de xezin ke. Bes çawa bim xezin ke gel yani kamil bo min xezin ke. Tamam e? Yani bo min ha evî canvas hemî bo min variablekê de xezin ke. Vica dê çi bikar nim get element by ID. Tamam? Evê ji bîr nekin. Piştî hingê te çi jê divêt? Te çi ji vî ID divêt? Ma ne nûke min hemî propertyê tu înan. Min çi jê divêt? Min divêt ez bi xwe grafîkekê tê de resim bikim. Mana wî ez ê vê variablê bijimê bûm ke get context do 2D. Yani min variablekê dî bi xwe înan navê gire CTX. Çi bûm ket CTX da? Grafîkê. Yani bû min hazir ke ku ez grafîkeka xwe resim kem. Tamam ya 2D ji bîr nekem. Okay. Li vê rê sehkenê. Min a gotiyê bo min CTX yani bo min resim ke vê resmê min dest pê dikit. Move to yani ji kî ve ji 0 0 ev X Y ne X Y bijim bu resme yê hazir kirî ev e cemaet heke ev X e û ev e Y e. Tamam e? Komîtana me ev e. Û bo min 200 yani heta nuqta 200 ê bîne X'ê û Y'ê heta 100 ê bîne. Û bo min resim ke CTX stroke. Tamam? Min kes hekînê çilêt bo te xetak bû. Mesela evê X'ê bel dike mesela bike 21. Heke çilêt. Dît? Hate vêrê. Okay? Y Mesela bike 33. Neke çi jor da. Mulahaza bikin. Ev e nuqteyê canvasî ne. Ev mîsalê dî jî circle û ew halo text ev jî bo min hin tatbîq kin êk êke heke psiyar dikeve dî jî me bikin. Babetê dimahêkê SVG ye. SVG ew jî tu şî grafîka pêçekê sehkê is a scalable vector graphic. Okay? Taban SVG is used to define graphic for the web û her wisa ya recommend kiriye bitir. Tamam? Sehkenê cemaat. Li vêrê bes bi nuqteka dî baş bizan. SVG language eke sehkê for descripting 2D graphic in XML. Ya beringê canvas JavaScript bes ev îtîmadê ser XML dikin. Ev ê ji bîr nekin. Tamam e? Û her wisa em di nûke hindek ferqiya bo diyar kem li vêrê ev ferqiye şo matlûb in. Bo nimûne canvas resolution dependent boçî çinkî pixela tê de çêkirin. Bes ev e independent e. Dependent mana wê çi ye? Mana wê şêlî dibit. Heke tu ma zoom key dê şêlî bit grafîkê te. Bes ev e şêlî nabit. Tu di canvasê de neşî bi xwe eventa çêkey. Bes vêr tu şî bi xwe eventa çêkey. Di canvasê de teksta wî yanî wextê tu render dikey hin safî nayê. Bes ev e safî têtin. Tu şê li vêrê canvasê xwe resim xezin key ke JPG yan PNG çinkî pixel in. Okay? Li vêrê. Canvasê pitir bi kar tînin for heke tu bêjî heke tu gameekê pê çêkeyî. El SVG ya mueqed e. Tamam e? Û rendera wî jî batîtir e. Bes axleb bijin bo le'ba meselen ne ya munasib e. Çunkî render batî e vêca le'b dê texîr bidin. Bes bo çi heke te tiştek hebe tu yê quality tu dê SVG bikarînî. Ev e min diviya hûn van her sê nuqta bizanin. Viewport û Canvas û SVG. SVG jî sekene example min boya hazir kirî gelek afsana heye SVG. Bo nimûne em diçîne SVG examplekê kamedanakî ve ev li bêrê. Em xwe serşûr ken cemaet SVG hema W3 schools da bo nimûne rectangle. Sehkenê. Rectangle ya mes diçêke SVG dê wî tuhay derê û piştî sehkê dinivîsî rect HTML têdgeh de yani bo min rectanglekê çêke dê wî tuhay derê û ev style e CSS e dê bi te vî şiklî derket. Tamam e? Bo nimûne te rounded rectangle dibêt. Rounded rectangle ev e sehkê û bes RX û RY tê de ev e qews in. Tu hindî pitir dayê dê qewsa te pitir bit. Mesela bike not. Ev bike not. Mulahaza dikin qewsa te çilê kir. Eve nisbetî SVG rounded rectangle. Bo min du sê mîsaleke ji vê rê jî bizanin. Hewce nake tu bizanî eve geleka mueqet e. Mucerred la kêşê bizanî û eva qaw bizanî bes. Eve nisbetî muhadara ava me gotî ev ev rike. İnşallah hemî nacih bin û muwafeq bin. Ji bîr nekin bo îmtîhanê eve daxil e.